Bîner û temaşevanên Berbend TV ev êvar û hemû êvarên we bi xêr û xweşî bê. Em vê êvarê waneyek dîtir ya zimanê Kurdî bo hewayê hêja pêşkêş dikin ku ew jî em temam dikin waneya borî ya hefteya borî ku ew jî li ser kar kar ji aliyê demî ve. Kar ji aliyê demê ve wek me di waneya dîtir de jî me behs kir dibe karê borî û karê neborî û karê daxwazî. Karê borî me şirove kir, me tê de diyar kir ku ev li ser çar beşa li ser çar beşa belav dibe, karê dûr yê nêzîk, karê dûr yê nêzîk, karê dûr yê dûr, karê dûr yê karê dûr yê berdewam, karê dûr yê tewaw an temam. Me tê de li ser çavkê hatine yanî hatin wek ew jî kar me li ser wê nemûneyê pêşkêş kir. Dem dem dema nêzîk bê û ti nîşan li pêşiya hat nîne û li pişt wê jî tiştek nîne weka ew hat. Wek dûr, dûr jî, dûr ti nîşan li pêşiya hat nîne lê ew hatibû. Em dikarin bêjin ew hatibû. An ew hatibû dema xwe. Berdewam dê dikeve pêşiya kar de. Ev vê dê hat kar kar. Dê dikeve pêşiya kar de. Ew dihat. Ew dihat. Ewa vêca çi bû? Karê tewaw tiştek ti nîşane kibû di pêşiya kar de lê di dawiya kar de ev nîşane hanî ev ya pê bê an nabe. Ew weke pêjê hatina hatiye. Ji bo ta yek yek kesî dibêjê hatiye. Ji bo geleka ji bo kom tê bêjê hûn ê bêjin dibêjinê hatina. Baş e ev weke yanî me ji ber ser karê borî şirove kir. Îro waneya me ne li ser karê borî ye, îro em ê li ser karê neborî û li ser karê daxwazî rawestin. Li ser her du karan em ê rawestin. Em ji vê xilas. Ji bo em wext nebin gelekî em niha werin li ser karê nebûrî. Karê nebûrî. Karê nebûrî ji gotina xwe xuya çi ye? Ew jî li ser di beşa yanî bela yek jî karê niha a niho wek hinek dijîn karê niho a niha û karê dikir karê dahatû an karê karê ayînda wek Kurdên me yên sorî dibêjin an jî hinek dijîn karê paşerojê. Baş e ev ji bo li ser du ew jî du cûr in karê niho û karê dahat. Em ê veqe bike ji ji dêla ayînde û paşerojê em bi kar nayên em ê bi tenê gotina dahat bi kar bînin. Di pola heftê de ya zimanê Kurdî kêsek heye, têkistayekê em ê li ser ew jî waneyeke zanistî ye. Ew têkist heke li cem hebê bavêjin ser şaşê baş e. Waneya zanistî derbarî avê. Ew di pirtokê de ya dibêjim heger derfet hebê bavêjin li ser sahnê wî. Heger nebî jî em ê bixwînin. Em ê çend çend nemûne jê bixwînin. Ew xwe waneyek li ser zanistê waneyek zanistî pêşkêş kirine li ser avê. Dibêjin av jêderê jêder û binyatê jiyanê ye. Mirov û giyanewer û şînkatî bi avê dijîn. Em li ser vê ristê meyzinin yanî ev rista hîn dijîn dijîn karê niho ye. Baş e. Av sê pişkên erdê dagirtî ne, niha giriftariya kêmbûna avê welatan tûşî arîşa dike. Ji ber wê çendê desthilatdarên van welatan hizra hindê dikin ku wê giriftariyê çareser bikin. Di paşerojê de av dê bête fakterê bihêz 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 bo rêxistina pêwendiyan di navbera miletên cîhanê de. Av jêderî peydakirina wiza kehrebê pişka herî zor a wiza kehreba Herêma Kurdistanê ji her du sikrên Dokan û Derbendîxan dihête peydakirin. Piştî çend salên din av dê gihê gazê girê. Av kevê gihê gazê de bo peydakirina wizeyê. Lê mixabin ava Kurdistanê bi herwe diçe piştî Kurdistan bûye xwedan biryara xwe mifayê wê û ji wî samanê giring dê bo miletê Kurd bê. Mifa wê wî samanê giring dê bo miletê Kurd bê. Ez dibêjim ew tekst mixabin me nenivîsîbû. Heger em berê xwe bidin vê tekstê. Ev tekst çend riste, çend hevok tê de li ser demê bûrî tê de, nebûrî tê de. Hinek jê niha bû, hinek jê dahatî bû. Yani yê weke me digot di paşerojê de avê dê bibe fakterê bihêzbûnê. Ewa dema dahatî de. Lê wek niha me jê em ê vê rista hîn em ê pêşkêş bikin. Ewa yani hinek wan yani di dema axaftinê de dema axaftinê de niha yani bêtibiye wek bêjê av jêderî jêder û binyatê binyatê jiyanê me. Jiyanê me. Baş e. Av jêderê binyat û jiyanê mirov giyanewer wer û şînkatî li ser dijî. Ev ev vê ristê meyzînin li ser dijî. Eva di demê axaftinê de te behsê kir û niha li ser dijî. Ev ev karê dijî karê nebûriya. Karê nebûriya. Jîn ji çi hatiye? Jîn ji jiyan hatiye. Baş e? Em yekek din jî li ser nemûneyek din jî em li ser karê niho tê de hatiye em ê wê jî ji bo we bidin xuyakirin. Aha tê de tê de daniya tê de daniya hanî Bêje niha niha anho niha niha giriftariya kêmbûna bûna avê niha giriftariya kêmbûna avê welatan. tûşî arîşa dibe. Tamam. Vê ristê zina danî niha niha an demê tu niha diaxivî jî niha tûşî tûşî arîşa dike ka ev jî karê karê niha ye wek bijê nebûyî yani di dema axaftinê de ev kare dibe yani ev karê niha niha dibe. Ev jî li ser karê nebûriya, li ser karê nebûrî niho ye. Em werin dîsanê li ser ev ev rista hanê û rista ber berî wê jê re dibêjin karê nebûrî, ji wan re dibêjin karê nebûrî yê niho. Baş e, wî nûke an niho an niha bica her welek her devokek başka çi çawa ji bo devoka xwe dibêjê çê zimanê kurdî hinekî zimanek dewlemend a. Morên çend hevok nedîtin. Hevok wê li ser dema nebûrî dema dahatî dan. Alîşan. Li ber vê çendê desthilatdarên van welatan hizra xwe dê dikin û wê giriftariyê çareser bikin. Ev di dema hê çareser nekirine lê çareser kirin. Di paşerojê di paşerojê de di paşerojê de di paşerojê de av dê dê bibe em bibe bibe fakterê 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 bihêzbûnê an fakterek fakterekî fakterekî bihêz bihêz bo rêk xistina pêwendiyan pêwendiyan di nava di nav welatan de an miletan de. Berê xwe bidin di paşerojê de. Ev jî karê nebûye. Av av dê vir de. Hin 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 devokê kurdî de dibêje avê wê bibe faktor. Avê wê bi avê wê cihê gazê bibe. Lê ya rast dibêje av dê cihê gazê bibe. Av dê cihê gazê bigire. Gazê girê. Av di cihê gazê bigire. Av anku av di paşerojê de di dema bê de av dê cihê petrolê cihê petrolê neftê bigire. Baş e? Yanî girîngiya avê wisa ye. Ev her du nemûne jî me jî li ser ev li ser karî nebûrî di dema de hatine. Ji vê re dibêjin karî nebûrî demê de hatine. Baş e? Ev jî karê nebûrî ye. Ji bo em bêhtir em li ser vê însanê em ê hinek nemûneyê dîtir bînin. Yani cudahî tenê di navbera cudahiya navbera her du karên nebûrî de. Karê karê li bo yê demê axaftinê de dema mirov em diaxivin û em dibêjin yanî. Weke me got li ser avê milet mirov giyanewer şînkatî li ser avê dijîn. Eha li ser avê dijîn ne. Dema axaftinê de ev rûdana çê dibe. Em bêjin wek ez meselen ez bêjim ez dixwînim. Baş e. Ez dixwînim. Ez niha dixwînim. Baş e. Ew dixwî dixwîne. Tu dixwînî. Dema li bo da dê dikeve pêşiya kar. Ev kar e. Dê dikeve pêşiya kar de belê eva hinê qirtafkê cînab ye. Ev cihê cînab dikê. Ev cihê cînab dikê. Cihê cînab dikê. Ev e dê dikeve pêşiya. Lê di rista dîtir de, di rista dahatî de eyan hûn dê dikeve pêşiya kar de. Yan dê, ev dê û bê ve jî bi kar ve dibê. Ji kar nayê cudakirin, bi kar ve dibê. Ez dibînim di Facebookê de gelek helbestvan ev ê xwe dikin helbestvan nivîskar dê cuda dikin ji dê dixwînim. Ava ne rast e. Ev çênabê ji vê başqe bike. Di rênivîsê de çênabê ev dê ji kar başqe bê. Çiku deman bûa. Ev ev vê derê ev ne daçik e. Ev ne daçik e. Ev ne daçik e. Ev ev vê derê ev pêşgir e. Jêr dibêjin pêşgir. Di xwî nim. Ev îdem jî çênabê ji kar werê cudakirin. Dema kar be jî nayê cudakirin. Lê dema me gotiya ev îdem ya ez im, wa ez im. Ew me me di waneyê tir de jî me gotiya ew kengî tê cudakirin dema bi nav ve bê. Ez dixwînim. Îdem jê nayê cudakirin lê dema ez dibêjim ez azad im. Azad im. An ez Ebdulezîz im. Di vir de ev ji nav ji nav tê baş ji ba başqekirin. Baş e tê cudakirin pê ve nabe. Bes bo nemûne ya ditir ev karên hû de karê dahatî de ya dahatî me got dahatî nebûrî ew dê dikeve pêşî de dê dikeve pêşiya kar de dê bibe cihek dê cihê av dê cihê gazê bigire an jî carna hinek dibêjin wê wê jî hinek tatênin û yanî heta wê di vir de li şûna vê dê ne ku ev ev vir de ne jî nava. Baş e? Ez eger em bêxin evê ez ez dixwînim ez ê dê xwînim ez ê ew ez dê xwînim. Ew dê xwîne. Tu dê xwînî eva wek bijê karê dahat. Em ê destûra wê ji we re binivîsin. Destûra wê, destûra karê nebûrî û em ê ji karê nebûrî jî em ê bi dawî bînin. Destûra wê wek bijê destûr yani ser karê nebûrî karê nebûrî karê nebûrî kiryarekî. Bi rengî nîşan didî. Kiryarekî nîşan dide. Ya dê digel demê axaftinê rû rû yan demê axaftinê re dibêjî jinê karê niho nebû yê nebû. Baş e? Yan piştî axaftinê ya demê axaftinê yan piştî axaftinê dê dê rû da yanî û jê re dibêjinê jinê karê dahatû yê nebûyî. Paşan ez dibêjim heger ez bitewînim bêhtir ev wek destûr tê ew ew karê nebûyî kiryar nîşan didê. Yan di demê axaftinê de dê rû bidê û yan jî piştî axaftinê dê rû bidê. Baş e ev li ser karê nebûyî ye. Em ê dîsa rast bikin. Baş e. Em ji karê nebûrî yê niho yê dahatî jî em xilas bûn. Em ê niha werin li ser karekî din ew jî karê Biburin em ê em ê mînakekî li ser karê dahatiyê bibînin, em ê ji we re şirove bikin. Mînak ez dê çima seyyanê. Ez dê çima seyyanê. Binêrin ev ristahî ez wek bêjî şirovekirin ev çiye ez çiye ev cihnav e. Ev cihnav e. Cihnav e. Cihnavekî ser bi xwe ye. Û kesê yekê ye. Kesê yekê ye yani di ristê de kesê yekê ye. Ew kesê axaftinker e. Ew kesê axaftinker e tê de. Ev ev dê çima dê çim ev çi ye? Ev henê karê nebûyî yê dahatiye. Ev henê karê karê dê çima ev karê nebûrî karê nebûrî. Yê dahatî. Yê dahatî ev paşeroj ye. Seyranî ew jî nava nava weke çi weke weke ke temamkerê yarîdeder dibê ev yê hemî ev yê seyranî ev yê nîşana regezê nîşana mîdî ya regezê mêzan ye regezê mê ev wek nimûne me şirove kir em ê em ê werî ser birga doyî ji birga sê û birga sê û tariyê ji waneya xwe ji aliyê derûta qere daxwaziye. Tarî Kek Ebdulezîz alî rastê nayê xanê. Kerema rast bike. Na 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 aliyê din aliyê din. Paşta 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 paşta. Ah bes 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 tamam. Tarî daxwaziye. Ew di hin pirtûkên kurdî de jî di hin rêzimanên kurdî de dibêjin karê fermanê. Weke bêjê tu fermanê didî. Em ê têkistekî li ser wê jî her di pirtûkê de hatibû, em ê têkistekî li ser vî karê daxwazî jî em ê bixwînin. Tê de nivîsîna qutabîna bo hindê laşê hewa ez dibêjim heger ez bînim ev wane hemiya qutabîna bo hindê laşê hewa yê saxlem û bihêz bê hemû şevan zû binivin. Fêdeya zû ji xew rabin. Dest û çavê xwe bi av û sabûnê bişûn. Paşî taştê bixwin, cilkên xwe li ber xwe bikin û heme qutabxanê. Ey qutabî, li demê diyarkirî di pola xwe de be. Di pola xwe de yê amade be, guh li mamostayê xwe bigire. Li gel hevalên xwe neaxive, temaşeyê li vî alî û li aliyê din neke. Demê Demê bi domahî dihêt yekser biçe malê. Piştî bêhnvedanekî waneyên xwe bixwîne, erkê xwe yê malê binivîse. Demê xwe ji dest neda, hevalîniya mirovên xirab neke. Heger me berê xwe bidin vê têkistê gelek Gelek ferman tê de hene. Gelek karên daxwazê mamosta hene. Mamosta wekî axaftinker, wekî kesê yekê û beramberî wî xwendevan, qutabiyê şagirdên wî ye. Qutabî şagirdên wî şagird e. Beramberî wan ewa wek dibêje daxwazê ji wan dike. Daxwazê ji wan dike şeva zû binibin, zû yanî xew bikin. Razim sibeha sibê de sibehê zû ji xew rabin, çavê xwe bişûn, cilkê xwe li ber xwe bikin ev hemû karên ferman tê kirin. Karê ferman tê de karê daxwaziyê her her dem tê de du alî hene. Yek jî yê axaftinker yê daxwazê dike yê dîtir aliyê din aliyê guhdar e. Aliyê guhdar jî weheye tak bê, weheye kesek bê, weheye kom bê jî. Me ev Em ê li ser vir de em ê li ser bêhtir li ser du nemûne rawestin, li ser du mînaka a. Binêrin mamosta gotiye hemû şevan an hemî şevan hemû şevan zû binêrin. Heger tu berê xwe bidiyê karê karê daxwazê. Bi tîpa bê dest pê dike. Binivin, binivîsa. Baş e. Binivin. Sibe sipêde zû ji xew rabin. Sipêde zû ji xew ji xewê rabin. Mamostayê daxwazî ji Xwedava kerdî e. Ew mamosta di wir de jî daxwazê dikê daxwazê dikê di demê piştî axaftinê piştî axaftinê yanî ne dema axaftinê de piştî axaftinê piştî axaftina yê axaftinker axaftinker û guhdar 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 Alî axaftinker karekî ji aliyê guhdar dike bi cih bîne an bi cih ne tê de ev hemû şevan zû na zû bilivin erkên xwe binivîsin nizanim çê lê tê de jî gotiye hevaliniya mirovên xirab nekin ev tê de nekirine yanî an dijî te cih bîne an jî cih neyne yanî. Xwe ji kesên xirab dûr bike. Li vî alî li wî alî dîtir temaşe neke. Eva karekî didê te tu wî karî henî ev karê xirab neke û ev karê henî baş e bike. Em dikar em dikarin bi kurtî vî rengî henî karê daxwazî şirove bikin. Karê daxwazî bi nîşana bê dest pê dike û bi ziwîna aw bo ta bo ta bi ziwîna in bo bo ko bi domahî dibe. A. Hemû şevan zû bilin. Ev ji bo gelekan gotiye, ji bo ku. Lê dema dibêje Dema dibêje hemû şevan hemû şevan zû bilive. Ev ji bo te ev guhdarê te gelek bû, ev te gidirê ji bo yekî tenê got. Me vê derê karê daxwazî karê daxwazî an wek hinek dijin ferman ji çi tê ji ristê rista wê ji bê tê zaid kar a dûvê wê re dûvê wê re çi tê an ê tê heger tak bê yan jî in tê heger kom be an î in tê. Baş e? Wek bixwînin, bixwîne. Baş e? Eva hê weke ewa. Û dîsa vê jî em li vê derê de em dixwazin ji bo we ji bo wek rênivîsê bêjin ev karê ferman an karê daxwazî Dema bê bê ji cuda ji kar nayê cudakirin yanî tê bêje bin vîsa a bixwîna ev teve nayê cudakirin eva nayê cudakirin baş e ev şevdû nayê cudakirin ew jî weke me got dixwînim. Dinivîsim. Çawa ev ji hevdu nayê cudakirin, di vê derê de ev jî ev li vê vir jî ev bê ev bê ne daçika, ev bê pêşgir e, nîşana daxwazê ye. Ev vê derê nîşana daxwazê ye, binivîsa, bixwîne an nîşana fermanê ye. Ew jî di hinek nivîsan de ji bo rênivîsê hinek helbestvanên me yên xwe nawestînin, hinek nivîskarên me xwe di ber. Rêzimana Kurdî de nawestênin, mixabin ku nivîsê wan dema dinivîsin dikevin şaştiyê ziman de. Baş e bi vê ha em bigurîn xaleke dîtir gelek cara dema gelek cara ev ê û an tê ve na. Ava hanî gelek cara dema wek bêjî ewa bêjî mesela belê heger kar bi tîpeke yanî dema kar kar çi kar bê bi tîpeke dengdêr dawî bê bi tîpeke dengdêr dawî bê ev ê pê ve nabê dema kar dawî. Wek bêjî em ê nemûneyekî bijî xwe çavê xwe çavê xwe bişo. Me eva hemî tîpek dengdêr e, eva hemî pê ve nabê. Lê dema kom debê tê jî çavê xwe çavê xwe bişo. Em pê ve divê bes ev ê hemî pê ve nabê. Baş e? Ev ê pê ve nabê. Dema tak pê ve nabê. Eva hemî bi çi dirabê? Eva hemî rûya cihnav dirabê. Ev bi rûya ev ê û ev ê bi ev cînavê taka eva hemî cînavê kom e. Baş e? Wek ji dîtir gelek gotinên dîtir hene em dikarin bêjin wek bijî wek bijî a mesela bijî rojeke xweş bijî. Kanka bijî rojeke xweş bijî. Yên pêve tê eva hemî pêve nabin. Baş e çima çunku eva hemî di vir de bijî ku îtifaqa niyê dengê ye. Em bi vî rengî em hatin domahiya waneya xwe waneya kar ji aliyê demê ve. Em hatin domahiyê em ê waneyên dîtir de em ê werin li ser naveroka kar bêhtir rawestin li çawa ji çawik ji wek bêje ji derê kar û dema borî de û dema niha de em ê wê jî şirove bikin. Di heftiyên bihê de. Heta carekî din em bigin hevdu, bimînin di xêr û xweşiyê de û li xwe mixate bin û şev baş. Şeva min bi xêr û xweşî.